Peymangeha Vekolînên Şerî ku baregehê wê dikevîte Washington di raportekê de ragihand. Ev hew û helmeta Serokwezîrên Iraqê Mistefa Kazimî rêkxistî û serkêşiya wê diketin ji bo vegerandina rûmeta dewletê û sinûrdarkirina çalakî û desthilatên kom û grûpên ser bi Îranê ve, armanc jê ew e Kazimî hevalbendiya xwe bo Amerîka dûpat û misûger biket ku dihête çaverêkirin di vê mehê de seredana Washington biket. Di çarçovê wê helmetê de û bi taybetî li heftiya dumahiyê ji heyva xizîrana derbasbûyî, hêzên taybet û dije terora Iraqê işiyan gelek pêngavên xuristî li dijî grûpên şîiyên çekdar û varê pavêjin. Ji wan jî kontrolkirina sercem derwazên sinûrî û bi taybetî jî derwazê Qaîm di navbera Iraqê û Sûriyê de ku ji layê hindek mîlîşyatên ser bi Îranê ve dihate birêvebirin. Dîsan hêzên fermî li jêr fermanên Kazimî işiyan destê xwe danine ser gişt kêlgehên naftê li nava rast û başûrê Iraqê. Grûpên çekdarên Şîî ku ji layê Amerîka ve bi terorist hatine niyasîn û piştî şerê rêkxistiya DAIŞ kontrol li ser deverên Sunnî nişîn û çendîn derwazên sinûrî û kêlgehên naftê kiriye, bûyne metirsiyeka mezin li ser Iraqê wekû dewlet û gefeka rojane li ser gelê Iraqê û berjewendiyên wî. Lewra Kazimî di êkem pêngav de û pêxemet rastgoya bernamê hikûmeta xwe nehiştina desthilata wan kom û grûp û mîlîşyatan kire armanc û pêxemet bi serxistina wê pêngavê jî Herzî Ebdulwehab Saidî vegerande rêzên pêşiyê û kire fermandê giştiyê hêza dija terorê û Ebdulemîr Yarallah bo wergirtina postê serokatiya erkanên leşkerî raspard. Ku van herdu fermandan rolekê mezin û karîger di şerê dijî DAIŞ de hebû. Ji layê xwe ve Îran ya keftiye jêrbarê berhingariya vayrûsê korona û belavbûna vayrûsî bi şêwekê metirsîdar hikûmeta Tehran îflîç kiriye û êdî wekû caran neşêtin piştevaniyê li dardestên xwe biketin di Iraqê û Sûriyê û Yemen û Libnan de. Dayêxistina derwaze û rêkên hatinoçûnê di navbera Iraq û Îranê de kom û mîlîşyatên şîiyên ser bi Tehran ve lawaz û perîşan kirîne û diyar e êdî ew hêz û wêrekiya caran nemaye xwe li benda serokwezîrekê ciyawaz ji yên pêşî xwe pelavêjin. Leşkerkêşiya Tirkiye bo ser axa Herêma Kurdistanê jî delîve bo hikûmeta Kazimî xweş kir her zî biryara hinartina hêzên taybet û dije terorê bo deverê bidetin. Behane ya berdest e ku ew jî rêgirî li pêşrewiya leşkerê Tirkiya. Armanc jî ya diyar e, wekû sercem deverên dî kontrolkirina derwazên sinûrî ye. Helbet ji layê siyasî ve Kazimî nemaye destberday, belkû li jêr gumbeta perlemanî jî frakisyoneka bi seng bo piştevanîkirina wî dihête duristkirin û piraniya tevlîbûyên wê frakisyonê jî ew layen in yên ji reftar û siyasetên Îranê dibêzar. Belê dîsan hêza here serekiya piştevaniyê li Kazimî diketin bo dirêjî pêdan û biserxistina plan û bernamê wî Emrîka bi xwe ye.